Belê bîneran êdî vayrosê korona li Herêma Kurdistanê taben bi mehan e dibe nêzîkî salekê be wekû niha kêmtirîn kes tûj bûne û kêmtirîn kes jî pê mirine. Taben ev jî mijdeyeke xweş e bo hewlatiyên Herêma Kurdistanê lê behsê koronayê nû têne kirin. Dibêjin li Brîtanya hindik korona serhildane nifşê vê koronayê gelek dîn û hartir in zû zû mirovan digirin. Taben mêvaneke min yê hêja li Ewropa heye Doktor Omer Uremarî. Nûjdarê giştî ji Vienna digel min e. Doktor, dema te baş be. Taben li welatê me hêdî hêdî korona namîne. Lê ew korona li Brîtanya serhildaye gelo. Hindek dibêjin gelekî me tirsîdar e, hindek dibêjin wî hecmî jî nîne. Tu weko doktorê çawa dibêjî? Wellahî wekî ew melumatên nûke li teqrîben hemî Ewropayê û seranserî cîhanê belav hate kirin. Ev sala bîstê yanî ku salê berî sala 2020ê ew xweşî û ew rehetiyê hebûne teqrîben ew neman. Ew jî ji ber çi? Heta nûke eva saleke vîrusê korona yê 19 gotinê nûke ev vîrusê nû Sulaleka nû ye, dibêjinê vîrusa korona 2020 yanî bîstê. We ev vîruze nûke du nexweş li Brîtanya hatine keşifkirin ku mesderê vîrusê ji Efrîqa ye. Û zerera vî vîrusî muqarente vîrusê dî wekû yanî şarezayêt tibbî û muxteberatêt ku li Ewropa û li cîhanê ser vî şûl dikin, dibînin xutoreta vî vîrusî heta radeyekî gelek ji berê quwettir e û xirabtir e. Belê Doktor taben ew vîrusê dî li Wuhan li Çînê dirûst bû. Vê car bêguman serincên cuda hebûn. Muxteberê derketiye, çawa hatiye dirûstkirin muhîm bi bala serê vê dinyayê xwe rê. Lê ew vîrusê nû ew ê te gotî yê korona ku li Efrîqê hatiye gelo mesderê wî kî ve ye? Çawa dirûst bûye? Bi hosa dîn û har e, metirsîdar e. Nêvca heva muşkilet hindê de ye heta nû ke melumatê zanyariyê baş û deqîq ser vî vîrusê nînin. Pê hesiyan ku du kes Efrîqa îcazê bûne zivirîne ev ewîtirê Brîtanya û ev vîrusê lê hate diyar kirin. Yanî pê hesiyay. Bes esasê vî vîrusê Efrîqî ye. Lakin çi çêbûye gelek dibêjin ku eynen ev vîrusê berê yê korona 19 ew yê hatiye ewdirkirin wekû bijin mutation Yê xwe guhartî, sulaleka nû ya ji wî vayrûsê çêbûyî û ew vayrûs nûke gelek gelek quwettir e û tirstir e, metirsîdartir e ji ew 2019. Belê taban doktor ev vayrûse madem her nifşekê nû tînte vê dinyayê û metirsîdartir e. Ew lîqaha Pfizer ew lîqaha dije korona nûke li hemû dinyayê tête bikarînan. Dîna te ew dişît bergeyê vî girê te ke rewsa bêter salê vîruseke nû bêt kewata metirsîdar e ne wisa? Axir ji ber hindê dibêjin metirsîdar e çunke zanyariyê vîrusî û yê nexweşiyê mu'dî yê ser şûl dikin û metirsiya wan ew e ku ev vaksîna yanî liqaha hatiye diyar yanî derxistin nûke tesîra wê li ser vî vîrusî nebîtire vê nûke. Ji ber hindê yanî hemî tu dibînî hemî cîhan ya tirsiyeke mezin a ser vê ewtirê heyî. Li vê meselê heyî ku ev vaksîna çi tesîra xwe nebîte ser wî bes pa heta nûkeyê tê de şûl dikin. Xelk nûkeyê welê hatîn yanî wekû bêjin çawa mesela ka kurdî her bêjin agirê ketiye bin pêt wan hemî meşxûlê tindê ne dem û destgahê yê zanyarî û yê Kuşufata ku bizanin ev vayruze eceben ev vaksîna hatiye destnîşankirin heta nûke heta çi radeyekî dê şêtin tesîrê ser vî vayrusê ketin. Çunke ferqa vî vayrusî û vayrusê berê hin nûke Covid 19 ev vayruze çêtin bi sanehîtir daxilî xelayet leşê însanî bibîtin û li wêrê feal bibîtin. Belê taban doktor wata gotî ve cihê serincê ye lê em behsê rêkara bikin. Tu zanî welatên Ewropa zerarmend bûn gelek bi vîrusê korona ji xwe hemû dinya bes em dê bi tehdîd behsê welatên Ewropa bikin. Tu li Viennayê li danişt Almanya Almanya jî tu zanî li wir ew pointik digel Pfizer ya Amerîka û dije korona. berhev kiriye. Rêkar çi ne gelo vê carê rêkar tu nabînî dê tundtir bin berê? Dê tundtir bin, hetmen tundtir bin û nika dest pê kirin. Tu dibînî meselen hatûçûn bi çi rengekî meselen bû xaseten Denîmark çunke eger wê rê li Berîtanya du kes hatine keşifkirin û kel Denîmark 33 kesê hatiye keşifkirin ku ev nexweşiye ya li wê rê belav bîteve. Li ber hindê nûke hat û çûn li mabêne dewletên Ewropî ekser dewletên Ewropî ne ya ragirtî. Heta ka bizanin ka digihene çi netîcê yan çi zerera vê vayrosê çi derece dê pêşkevîtin. Belê taban bo welatên me, welatên Rojhilata Navîn taybetî Herêma Kurdistanê tu zanî şert û mercên jiyanê li vir gelek zehmettir in li wir. Heta bûniyetê sahî yê tenduristiyê li vir gelek lawaztir e li çev welatên Ewropa. Serinca te bo aliyên pêwendîdar çi ye doktor? Bo vî vayrosê taze çi bikin? Axir ew îltîzamatê dibêjin şirotê întîşara vê vayrosê Digel vayrozê 19 çi ferq nîne teqrîben. Hemî e'radê ku li vayrozê 19 hebûye nefsî e'rad demê tûşbîna li ker kesekî vayrosê nûke dê nefsî e'rad dê derkeve. Lê metirsîdarê ji hindê de ye li Ewropa fi'len hemî dem û dezga û xestexanê wan cahiz in bo vî ewtirî. Eger hat û vayros bi terîqeyekê întîşar kir ku dem û dezgayê tenduristî li hindek welata pê re negehiştin, wî demî mecaet dê li wê rê bîtin. Dê bîte egerê hindê ku gelek kes jiyana xwe ji dest bide. Belê taban doktor li vir heta çend wezareta tenduristiyê li ser kar dike, hikûmeta herêmê li ser kar dike, aliyên din yên fermî li ser kar dikin ku we'ya xweparêstinê li cem xelkî pitir lê bikin lê her cihên giştî her maska tu nabînî. Her xelk dîwana girê det û dewata diket û taziye diket. Serinca te çi ye bo xelkê ku ev vayrose gelê me tirsîdartir e? Zanê her kesek divê ji xwe dest pê biketin û ez bên du carî dîme ser vê axiftî. Nuqta herî esasî ew e ku her kesek xwe parêzîtin. Parêztin ji çi ye? Cemaet ew tê nebin û meselen vê rê ev tu dibînî serê salê ye 10 kes zêdetir ew ê ku di aîlekê de neşên ku bine ber erdekî. Ew jî çi ye herêkê maska xwe ya hey. Eger bêt û em îltîzamê wan şirotê ku cihatê tenduristî sihî çi nikme bîtin çi li Ewropa bîtin îltîzamê pê neketin rastî dê bite egerê zerereka mezin bo her welatekî. Li ber hindê. Ya esasî ew e mirov destê xwe bişûtin kemame daîmen heta yanî îstîhza pê nete kirin bijît ma dê çilmê tunu yan ez ê genc im û yan ez min muqawemeta heye muqawemet di vê de nîne xaseten vî vayrozî de hemî hemî îrşadata den tiviya îltîzamatê bi hindê bête kirin yanî Ew bernamecê sihî hatê damezrandin. Liqaat e. Belê doktor. Belê doktor taban to doktorî û tu li Ewropayê baş rewşê dişopînî bi hêviya serinca te bo bîneran geş dibe. Ev Covid 20 gelekê metirsîdar e, gelekê xeter e. Hêviya ku xelk pabend be gelek spas bo te jî Doktor Omer Oremarî nojdarê giştî ji Viyana paytexta Nemsa digel me bû. Gelekî spas doktor. Spas dikim, spas.